Orkêt grûpeke şêwekaran e, hunermend tê de kar dikin. Piraniya hunermendên ku li cem Orkêt kar dikin, hunermendên gênc in, ciwan in, keç û xortên Kurd û pêkhateyên din yên li Rojavayê Kurdistanê dimînin. Projeyek çêkirine, projeyeke gelekî baş e, çîrokeke serkeftinê navê vê projeya wan e. Vê jî bînim bîra we temaşevanên hêja. Orkêd yan jî şêwekarên orkêd, hunermendên ku li cem orkêd in çi kiribûn hûn dizanin? Kolanên Qamişlo, dîwarên kolanên Qamişlo tabloyên gelekî ciwan li ser çêkiribûn yanî bajar xemilandibûn. Ew êşa ku di nava kolanên bajarê Qamişlo de hebûn bi wan tabloyên xwe ew êş dabûne aliyekî. Ez ê li ser vê projeya wan biaxivim. Samir Kalo berpirsyarê Orkêd e û berpirsyarê vê projeyê wê bêhtir ji me re behsa vê projeya xwe bike. Ji Qamişlo Samir li gel min e. Kak Samir tu bi xêr hatî. Destê we sax be. Mala we ava ku hûn karekî bi vî awahî xweş dikin. Min hez kir destpêkê tu ji min re behsa vê projeyê bikî. Çîrokeke serkeftinê. Ev çi proje ye? Bi rastî çîroka serkeftinê ev cara yekemîn ser asta Sûrî bê diyar hat diyarkirin. Ber ku beşdarê ji hemû bajaran e. Ne tenê em bêjin Rojavayê Kurdistanê, bêhtirî xwe em bêjin xelkê em bêjin Şamê bûn, ê Helebê bûn, Reqa, Dêrê, hinek jê hebûn em bêjin ji Hemayê jî mewcûd bûn. Kesê koçber bûn li Rojavayê Kurdistanê hatin li va me tevlî perwerda wênesaziyê bûn. Ev projeya hanê hat derxistin. Ji xwe çîroka serkeftinê ev heye ji yekê meha pênca me haziryayê kir bêhtirî çar meh û nîva pênc meha me haziryayê kir heya ku hat derxistin. Armanca we ji vê çi ye Kak Samir? Armanca we ji vê projê çi ye? Çima yanî çi ye hûn dixwazin çi mesajê çi peyamê bigihînin? Armanca me sereke jê em dixwazin bidin diyarîkirin her kesî wek Grûpa Orkêds şopa xwe wek şopa Orkêd li Rojavayê Kurdistanê girt. Em dixwazin bidin diyarkirin eno zarokê li Grûpa Orkêd kesê ciwan ê gelek riyê şaş hene her kes bîra variya divê bes me xwest em vê karê hanê bikin em xwe bikin balkêş her kesî rê eno em hene em val vê dekêne. A sereke bêhtir a sereke bêhtirî xwe ev pêşengeha hanê hat naskirin çîroka serkeftinê ji ber ku gelek zarokin hene nexweş li bajarê me Rojavayê Kurdistanê û kesê mer jî beşdar bûn me xwest em diriya va tablê hanê de em tiliyê xwe em alîkar bin. Ev zarokê hanê bêhtirî ne zarokê penceşêrê ne ê telasîmya ne û bêhtirî xwe jî ke zarokên sêwî hene. Ha, hûn dixwazin bi riya vê projeyê alîkariya wan zarokê nexweş bikin. Kî alîkariya we dike Kak Samir? Kî piştgiriya we dike? Em bi rastî ev dixwazin vê jî bidîn xuyanî kirin. Tîma Orkêt kes alîkariyayê nake. Em xwe bi xwe me destê hev girtiyê em alîkariya xwe dikin. Li hemberî zor û zehmetiyê û nirxê dolar zehmetiyê ku em dikişînin jî êşek gelekî me zehmet kişand vê projeya xwe bi rastî wek çîroka serkeftinê. Lê hemberî yê nake me çîroka xwe da xuyanîkirin jî kê lê zehmetî gelek me kişand. Ema kesên kesê bê û alîkariya me bike kes tune yî. Heya roja îro kes alîkarî nekiriye. Tu saziyên navdewletî, tu saziyên civaka sivîl Ku li herêmên Rojavayê Kurdistanê kar dikin, qet we daxwaza alîkariyê ji wan nekiriye? Me hîna rê nedîtiye, em dixwazin bigin wanakê, me muhawele jî kir wek saziyê nav civakî bi rastî bêhtirî xwe me hawiland em bigin wanakê me derî du cihê me de hat girtin. Nizanim ez di wilo çavkî biçûk li me dinerin. Wek em bêjin ev kesên ciwan nehrabûne çavkî biçûk dinerin. Wilo belkî cê behweriyê hîn nedîtine li ba me. Ez dibêjim ino me şopa xwe girt, me cê xwe girt. Gerek em ne vê nêrînê me bê li me binerin. Em ber ku karê me diştexilê ne em diştexilin. Wek çîroka serkeftinê em bêjin me dawek şand ji gelek dewlemendare bi rastî biborî kes hazir nebû. Wek Rêveberiya Xweser spas ji bo wa Meclisa Tenfîzî hazir bû. Kes şerîken taybet hazir bûn. Yanî ji xêrî van kes hazir nebû ke mêvandar. Bi xwe karên mezin hûn dikin. Divê yek bi çavekî mezin li van karên mezin binêre. Yanî ciwan fikirek li cem xelkê çêbûye ku ciwan tenê karê biçûk dikin. Kesên biçûk gelek caran karên mezin dikin. Niha li vî karî we temaşe dikin bi rastî we ciwan li hev kom kirine lê hûn karên gelekî mezin dikin. Hem ji saziyên navdewletî, hem ji saziyên herêmî, mehellî, hem ji dewlemendên me yên ku li Rojavayê Kurdistanê dimînin pêwîst e alîkariya we bikin. Dewlemend gelek in li cem me li Rojavayê Kurdistanê. Ez li vê derê bang li wan dikim kek Samir, zengînên me yên Rojavayê Kurdistanê. Ez we yek bi yek nas dikim. Alîkariya Samir û grûpa Orkêd ya şêwekariyê bikin. Îmkanên we hene, derfetên we hene. Hinekî beriyên xwe, berîka xwe ji wan re vekin, bibin alîkar wan re. Kak Dilbixwîn spas dikim diyarî kirin. Wek tîma Orkêd û çîroka serkeftinê şagirt xwe pê rabûn. Ev yek. A di dua gelek zarokê mentiqê hene telefona me dikin dixwazin tevlî me bin, tevlî perwerdê bibin. Cihê me tune ye. Ez naxwazim kes vê gotina min şaş fêm bike. Yanî hejmara gulba me zêde bûye têra me nake. Cîn hene me dîtin bi rastî lê quweta me nake em vekin. Dema yanî gelek riyê şaş hene jêvla alim koçber bin em bêjin gelek riyê şaş hene li mentiqê dema ev zarokê hanê ev taqetek selbî li ba wa heye dema tevlî vê perwerdê bibin em wanakê fêrî wênesaziyê bikin zimanê zimanê cîhanê tev tê naskirin çanda xwe em jî kê me vê riya hanê bigirin çanda xwe tê bin diyarîkirin ez bêjim tiştek gelekî serkeftî ye ji Rojavayê Kurdistanê Îro hejmara orkêd bûy 100 û hîna zêdetir dibe û ez bi hêvî me di rojê bê de wê bige 500 jî ne tenê sedî. Belê. Dest xweş mala we ava û careke din dibêjim bibin alîkar ji koma orkêd re ji Samir re van ciwanên nû hatî bibin palpişt ji wan re ji bo ku pêşkevin û pêwîstiya wan bi derve nemîne. Gelek spas Samir Kalo berpirsê Grûpa Orkêd ya Şêwekariyê ji bajarê Qamişlo. Mala we jî ava be temaşevanên hêja we temaşe kir. Heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de bi xotirê we.